Em bêjin hejmara xwendekara jî xwendekarên wêjeyî ê bekelorya 650 xwendekar hebû, ê zanistî ew jî 400 xwendekar hebû. Ev ê azad. Ê azad taban ê serbest ez dibêjim. Ê xwendekarên refê niha ew jî 432 xwendekar. Em bêjin giştî va navendên xwendekar 1462 xwendekar va navenda da ezmûnê xwen ê azad hatna qedimandin. Xwe rêjeya xwendekara ê azad jî hata derxistin. Em bêjin heta astekê 86 sedî jî rêjeya xwendekarên azad em karin bêjin. Serkeftin. Serkeftin îsal hebû. Xwendekarên sefê niha ew jî em bêjin 88 ji sedî ew jî rêjeya serkeftinê ji xwendekarên azad ê refê niha hebû. Em em bêjin xwendekarên me ê nîzam ê xwendekarê ê dibistana te dît sîstema rêveberiya xweser ya Bakur Rojhilatên Sûriya ne ew sîstema ezmûne ye em bêjin sîstema nirxandinê ye yanî ew xwendekar hertim tê nirxandin yanî ne em bêjin ezmûneke tenê dawiya salê heye ew xwendekar bes wê ezmûnê diqedimînê û derbas dibe. Na li vir cema sîstema nirxandinê heye çend xalên hene xwendekar hertim şekil rojane em karin bêjin ew xwendekar tê nirxandin. Ew jî pileyên wanekê derketin beriya heftîkê asta serkeftinê gelekî baş bû îsal yanî xwendekarê me heta astekê baş bû.